Gelê temaşevanên hêja wedî di suhbeta xwe dida me got Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem malbata xwe dawete ser îmanê kir. Rawû ser çiyayê Safa dengê xwe bilind kir got meta min e Safiya ey mal û meriyê min nefsê xwe birfoşine Xwedê xwe ji Xwedê xwe birfoşine Xwedê li qarşilixê firotanê Xwedê cennetê ji Xwedê bikirin. Got xwe birfoşine Xwedê. Paşê ji qîza xwe Hezretî Fatîma re got, Fatîme zarokek e yanî nehdeh salî ye. Keça min Fatima riya qiyametê mewêje bavê min Muhammed Mustafa pêxembere ê min xelas kê. Na kesekî kesî xelas bikê tune, ew kesê li ser dinyê nefsê xwe birfoşine Xwedê, Xwedê ye wan bi rehma xwe xelas bikiye. Yanî gelê misilmana binêrin Resûlê Ekrem li wê derê axiftineke zêde qedirgiran dikiye. Yanî gotinê pêxemberê me gotineke zêde zêde mezin e. Di wê gotinê de Resûlê Ekrem çi dibêjî? Di wê nefsê xwe birfoşine Xwedê. Yanî şexsî xwe, bedenî xwe, heyatê xwe, jiyanê xwe ku çî weheyse birfoşine Xwedê, tîcaretê xwe bi Rebbê alemê re bikin ku Xweda Ezze we Celle înşella riya qiyametê we bi cennetê kêfxweş bike. Vê rind zanibin, şexsekî nefsê xwe birfoşê Rebbê alemê, yekî bedenê xwe birfoşê Xweda Ezze we Celle, yekî de'wê Xwedê ji xwe re bike de'we, yanî de'wê Rebbê alemê deynê ser serê xwe bilind bike se, yekî xwe birfoşê Xwedê se, ew şexsa xwe nikanê birfoşê qoltixekê, xwe nikanê xwe nikanê birfoşê meqamekê, xwe nikanê birfoşê pera, xwe nikanê birfoşê jina, xwe nikanê birfoşê şehwetê, ew kesê xwe birfoşin Xwedê, xênceyî Xwedê xwe nikan birfoşine tu kesa. Ji bo wê jî ez jî ji we re diwêjime, hedîsa pêxemberê Xwedê ye, Werin li hember cennetê nefsê xwe birfoşine Xwedê, werin em vê nefsê xwe yê aciz û gunehkar birfoşine Rebbê alemê. Wellehî dinya fanî ye, axîret ebedî ye. Her roj her roj xwişk û birayê me yê misilman li pêş çavê me jiyanê xwe ji dest didin, rihê xwe teslîme Rebbê alemê dikin. Darne dinya ebedî, darne axîretê, darne darul axîretê. Em vê bi çavê xwe diwinine, em bi destê xwe mal û meriyê xwe, bav û diyê xwe teslîme heriyê dikine. Ya ji çele, pêncehê, şêse em diwinine, misilman rihê xwe teslîme Xwedê dikine. Xwedê hewînê binêrin duhinî li vî welatî me, li welatî misilmana a hemanî duhinî, duhi Çendî a gulanê wû duhî yekî gulanê wû. Yanî duhî bîr mayîs bû. Binêrin li yekî mayîsê de bîr mayîsê de li Tirkiyê heft însana xwe întihar kiriye. Ya û viqasa însan li pêş çavê me dimrine, însan xwe întihar dikine, însan darine felaketê ye. Nefsê xwe birfoşine Xwedê, tîcaretê xwe bi Rebbê alemê re bikin. Madem me va mijara vekir, va qoniya vekir, du kelîma jî ez li ser wê bêjim. Binêrin li memleketê misilmana misilman dermanî xwe mirinê de digerine. Misilman dermanî heyatê xwe, dermanî derdê xwe di întiharê de digerine. Îro zariyê misilmanay 20 salî, qîzê misilmanay 20 salî, kurê misilmanay xort, qîz û kurê xort xwe întihar dikine, jiyanê xwe ji dest didine, xwe dar dixine. Îro li vî welatî me misilman xwe dar dixine. Zariyê misilmana, zariyê xoca, zariyê heciya, zariyê misilmana xwe îro dar dixine. Gerek darxistinê wan, gerek ew mirinê wan êr bere kezewê me dê, gerek me rehesiz bikê. Yanî sebebê darxistinê wan e pir in, pirek ciwan, pirek gênc, semede evînê, aşiqe keçekê bûne, keç nedanê ke ji boy evînê, ji boy aşqê xwe dar dixin. Ama li Tirkiyê me dihunî berê xwe dayê kê. Ew heft kesê xwe dar xistinî zêdetir sixintiya wan geçim sixintisi wû. Yanî zeman zor bîye, geçim zor bîye. Erê rast e zikî misilmanay birçî ye, yanî zikî birçî ye gerek ew zika were têrkirin. Têrkirinê zik li ser piştê dewletê wezîfek e, ama vê rind zanibin gelê misilmana rihî misilmana jî birçî ye. Yanî ji zik zêdetir ya muhîm rih e rih. Îro ruhê misilmanayê birçîne, ruhê zarê misilmanayê birçîne. Semedê ku ruhê wan tiji biwin, semedê ku ruhê misilmana têr bixwin. Me çi kir Xwedê hewînî? Xeberê didine Mewlana Celaleddînî Rûmî, dibêjin ey alimê mezin Mewlana li filan gundî, li filan derê gêncekî xwe dar xist. Mewlana ra di wê ser niga, di wê mal wê derê qe misilmanek tune wû. Ma qe xwedanekî îmanê tune wû ji darxistinê wî ciwanî ra, ji wî gêncî ra, wî xortî ra bûya engel, bira men'a bikira. Ma li wê derê misilman tune wûn. Memleket memleketê misilmana ye. Misilman zikê xwe yê birçîne, ruhê xwe yê birçîne, ji bo wê jî misilman xwe dar dixine. Yanî birçîbûn ne qedera misilmana ye, birçîbûn ne qedera dewleta misilmana ye. Xweda Ezze ve Celle nî'met li ser misilmana de barandiye, ama. Misilman qîmetê wan nîmetana nizanin. Misilman li qarşî wan nîmetana îxanetê dikin û her nîmeteke bi nîkmetekê tê. Xuda Ezze ve Celle heger nîmet da te û tu qîmetê wan nîmetana nizamîse ê çavî te ra derxêye, ê dev û pozî te ra derxêye. Yanî Xuda Ezze ve Celle hesabî wê nîmetê ê ji te pirs kîye. Îro li vî memleketî misilman xwe dar dixine Xwedê hewînî ku misilmanekî xwe dar xist bi wî guneyî mezin çû huzûra Rebbê alemê Xweda Ezze ve Celle hesabî wê darxistinê ê ji vê nefsê min jî pirskiye gerek em yanî dîn adami yanî ê dîn temsîl dikinî gerek em zêde zêde Îslamê yaşemîş bûn em xîtabe ruhî misilmana bikin birçîbûnê ruhê misilmana em jê biqetînin wê birçîbûnê em ji dilî wan derxin ji ruhî wan derxin ji qelbî wan derxin Ruhî wan em bi manewiyatê, bi îmanê, bi îslamê em tiji bikin. Yoxsa wellehî ji bo birçîbûnê tenê kes xwe dar naxê. Yanî Xweda Ezze ve Celle kefîlê rizqayê, boxazeke qul e, Xweda Ezze ve Celle ê wê boxazê tiji bike. Boxaza kê tiji nekir Xweda Ezze ve Celle? Boxaza Fîrawûna jî tiji kir, boxaza Nemrûda jî tiji kir. Bes bira misilman qenaetê bikin, misilman şukur bikin. Ama vê rind zanibin ez ji we re vê nawêjime. Wene feqîr in, di feqîrê xwe de şukur bikin, sebir bikin. Feqîrî qedera misilmanay na, feqîrî ne qedera misilmanay. Erê feqîrî jî îmtihaneke tiye sebir bikî, ama tiye bişuxulî Xuda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de dibêje ku Estaizu billah leyse lil însan illa ma se'a ji bo însana bes qarşilixa şuxulê wan heye. Tiye bişuxulî misilman, tiye zanibî ku şuxul jî îbadeteke mezin e. Ha hîro tu xwiyê eniyê xwe rêj dikiye, yanî alin teriyê te xwiyê eniyê te tê rêjkirine. Hinek misilmanê sozde misilman xwiyê eniyê te hatî rêjkirin didizine. Heqî te, pereyî te, yanî ücretê te di zemanî te de tahsîse te nakine, va jî zorê te da rê ye, va jî hundirî te dişewitîne. Ama misilman tiye rû nenî, misilman tiye li ser niga bisekinî, got çiqasî şert e nexweş dûn bira nexweş biwin, tu misilman î, tu heyatê xwe nikanî bi destê xwe bistînî, tu nikanî xwe darxî, tu nikanî son bidî jiyanê xwe, dawiyê bidî jiyanê xwe yanî son bidî heyatê xwe, tiye xwe li benê Xweda Ezze ve Celle bigirîye, yanî tiye bişuxilîye misilman, tiye li ser niga bisekinî, ama tiye qenaetê jî bikîye, yanî qenaet jî şertek e, qenaet jî şukra Qenaet zengîniya tewre mezin e. Heger te qenaet kir bi heyatê xwe, te qenaet kir bi durimê xwe, înşellah Xweda Ezze ve Celle ruhê te têr bike. Yanî gelê temaşevanên hêja ku hîro misilman li welatê misilmanan xwe dar dixine, du sebebê van hene. Ji wana yek ya zikî xwe yî birçî ye ya ruhî xwe yî birçî ye. Hem zikî birçî ye hem ruhî birçî ye. Binêrin zik ku tenê birçî wê se û însana wellehî xwe nikanê darxê. Birçîbûnê zik tenê mera dar naxê. Rihî wa gênca rihî wa misilmananay birçî ye. Heger em Quranê di rihî wan kin, bi Quranê, bi ayetê, bi hedîsê, bi sunnetê. Heger em rihî misilmana, rihî rihê zariyê misilmana, qîz û xortê misilmana em têr bikin se, Kesî xwe darxê li welatê misilmana namînê, vê jî baş dizaniwin ku hîro li welatê misilmana ku yek xwe dar dixêyese, wellehî Xweda Ezze ve Celle ê sebebê vê ji min pirskê, sebebê vê ji we pirskê. Yanî musebîbê vê yek, zengîn in. Dewletê zaten em dewletê nabêjine, yanî dewlet ku çi wezîfe lê ketiye, ê wezîfê xwe baş wûnê şûnê ye nola Hezretî Umer. Hezretî Umer Xwedê jê razî bê dibêjê ku li ber çemê Ferêt ku gurek herê berxekê daqultînê bixwêse Xweda Ezze ve Celle edaletê îlahî heq û hesabê wê berxa bêgune ê ji Umer pirskiye dibêjê. Yanî ku hîro li vî welatî ku însanek li cî boşê li cî vale ku jiyanê xwe ji dest didiyese ku dimrêyese Xweda Ezze ve Celle vî hesabî roja qiyametê ê ji mezinê dewletê pirskê, ê ji zengînê vî welatî pirskê û ê ji min pirskê yanî dîn adamiyê vî welatî pirskê. Ê ji zengîna re bêjê zengîn min viqasa mal û milk û sermaya da te. Pekî te zikê feqîra têr kir ya te têr nekir? Viqasa tu maldevan bûyî viqasa zengîn bûyî. Te zekata xwe bi cih kir yoxsa te bi cih nekir? Sedeqe, fitir te bi cih kir te cih nekir? Binêrin em di heyva remezanê de heyva remezanê de ne. Di mehê Remezanê de devê feqîra vekiriye li hêviya pariyek pariyek nanê zengînayê, pariyek nanê misilmanayê. Eger tu wî parî nekî dev wa devî wa feqîrana, eger tu zekatê xwe di zemên de nedî, eger tu sedeqê xwe nedî, fitrê xwe nedî, yanî tu di riyê Xwedê de bi malî xwe cîhadê nekîse, tu înfaq nekîse, tu malî xwe di riya Xwedê de xerc nekîse, wellehî zengînê min dawiyê te felaket e, gul Tirkiyê gul duh heft însana xwe dar xistiye se, hesabî wan ê ji te jî were pirs kiriye û pirs kirine. Ez ji xocê xwe re dibêjim, Ez ji mezinê xwe re dibêjim, ez ji xwendekarê xwe re dibêjim, ez ji zanayê xwe re dibêjim, ez ji dîn adamiya re dibêjim, ez ji xoca re dibêjim, şêxa re dibêjim, ji heciya re dibêjim, ji sofiya re dibêjim, ji muderrîsa re dibêjim. Yanî ku kî dîn temsîl dikê se, di riyê dîn de şorê dikê se, riyê dîn de dimeşê se, li ser dîn ku şorê dikê se, Xweda Ezze ve Celle hesabî wan ê ji me jî pirs kiye. Pekî we çi kirê bêjî ev qasa însan xwe dar dixist li vî welatî, heft însana rojekê de xwe dar xist, jiyana xwe ji dest da, pekî we çi kir, we xwe gehîştande va însana we xwe negehîştandê kê? Dûyî wan we çi kir, we dersek jê san ya we dersek jê nesan? Werin em jî wezîfê li ser piştê me ketî em ci bînin, em ruhî va gêncana, ruhî va xortana, Ruhê misilmana em têr bikin. Hîro ruhê misilmanay birçî ye, hîro zikê misilmanay birçî ye. Ama felaketa herî mezin ne birçîbûna zik e. Felaketa tewre mezin birçîbûna ruh e. Xweda Ezze ve Celle ruhê me giya bi Îslamê têr bikê. Huzûr di Îslamê de ye, şikur di Îslamê de ye, heyat di Îslamê de ye. Xweda Ezze ve Celle heyata me li ser dînê Îslamê tehsîs kirin bide înşellah. Rehma Xwedê li wan heft însana bê, rehma Xwedê li miriyê me giya bê. Ji vê bela û musîbeta mezin li koronayê jî li dinyê pir însan heyatê xwe ji dest didin. Li welatê me Tirkiyê jî royê nêzîke 400 însan heyatê xwe ji dest didê. Rehma Xwedê li wa li ser wan miriyê me giya bê û ji vê bela û musîbeta mezin koronayê di xestexaneyê de nixweşê me raketine. Xweda Ezze ve Celle bi navê xwe yê Şafî ji bo wî xatira miha vê Remezana 2021 da înşellah şifayê bidê wa misilmana û me rokê pêşda tev însana ji vê bela û musîbeta mezin ji vê koronayê xelas bikê. Gelê misilmana me got ya Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ji mal û meriyê xwe ra got nefsê xwe li qarşiyê cennetê birfoşine Xwedê. Li wê derê kesî destê xwe ra nekir. Hezretî Elî satila avê danî tas kere îçî satilê destê xwe ra kir got ez destê xwe radikime ya Resûlallah Ebû Leheb gova desta bese te. Wellehî ew desta besa pêxemberê Xwedê bû. Li kê derê Resûlê Ekrem got radiwû ser niga Elî radiwû ser niga. Kî ye herê Xayberê fetih bikê Elî ye herê. Kî ye li herba Xendekê de derkevê li qarşiya Ebû Vûd bisekinê bi wî re şer bikê, cengaweriyê bikê Elî destê xwe radikê. Elî darê li wê derê disekinê. Yanî destê Elî tim hatiye rakirine Ji bo ku dengê pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bêdeng nemînê, Hezretî Elî destê xwe rakiriye her daîm heya roja wefat kirî. Gelê temaşevanên hêja, di vê sohbetê xwe de jî em dikê dîsa qala wa çend rojê çend salê Îslamiyê siftih bikin. Me duhinî behsa Hebeşîstanê kir. Me got ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem qebîla dişîne Hebeşîstanê ye. Sala Îslamiyetê sisiyayê sê sal in Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bîye pêxember e. Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem danzdeh peya û çar pîreka dikê bişîne Hebeşîstanê ye. Rê rawere wan dikê di wê herine Hebeşîstanê hîcret bikin. Li wê derê qiralek hey ew qirala qiralekî adîl e yanî xwedanê edaletê ye. Binêrin pêxemberê me edaletê wurxu dikê. Edalet dibêje edalet. Degera însanlixî ortax edalet e, degera dewletayê ortax edalet e. Heger edalet li welatekî tune bêse ew welata ê tarûmar bi wê, ew welata ê biherifê, ew welata ê bişehtê. Her ne Hebeşîstanê, mulûkê Hebeşîstanê, qiralê Hebeşîstanê Necasî însanekî xwedanê edaletê ye, pêxemberê Xwedê bihîstî ye, zanê, Resûlê Ekrem berê qamûyû araştirmasiyê dike, kîjan dewletê, serok wezîrî xwe, başxanî xwe, însanekî çawa ye, berê tev dayê, berê pirs kiriye, ji bo wê jî adresa Hebeşîstanê rawere wa misilmana kiriye, wa misilmana dişîne Hebeşîstanê. Zavê pêxemberê Xwedê Hezretî Osman û keça Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ruqiye. Di navê wê cemaata pîroz û mibarek de berê xwe didine Hebeşîstanê. Darine Hebeşîstanê sê heyva yanî sê meha li Hebeşîstanê dimînin, kes şope wan nakeve. Sê meha şûnva dikê xeberek weriye. Xeber çi ye? Dikê bêje ku xelkê Mekkê bûye misilman e. Muşrikê Mekkê bûne misilman e. Xebereke derew, xebereke bêtemel digeyînê wan. Ewana jî bi wê xeberê baweriyê dikin, emerî dikin, têne bajarê Mekkê berê xwe didin ku Mekke, Mekka berê kesî bûyî misilman tine. Pekî va xebera ji kê derê derdikevê? Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem li cem Ke'bê ye. Sûreyê Necm li cem Ke'bê dixwînê ye. Di sûreyê Necm de Xweda Ezze ve Celle behsa heykelê wa muşrikana dike, yanî behsa Lat dike, Uzza dike, Menat dike. Resûlê Ekrem li wê derê wa ayetê mibarek dixwînê sûreyê Necm, yanî belagatê xwe zêde zêde qewî ye. Ku behsa wa heykelana wa sanemana jî dike, li wê derê muşrikê Mekkê Li dor pêxemberê me kom dibin de Resûlê Ekrem dengê xwe bilind kiriye sûreyê Necm dixwînê. Li wê derê dawiyê wê sûreyê de ayeteke secdê heye. Ku ayetê secdê tê disekinê pêxemberê Xwedê darê secdê. Ew muşikê wê derê gî yanî ez vê kelîmê ancax bi tirkî bêjim ku ez nizame kurmancî ez nikam bêjime gî qapilmîşe cazîbê wa ayetana dibin. Tev bi hev re darine secdê, xwe tev ditewînin, tev darine secdê, li wê derê secde dikin, îşte xebereke wergayê derewîn bela diwê, diwê ku miletê Mekkê tev ji Muhammed re secde kir, miletê Mekkê bû misilman, halbukî tiştekî werga tune li wê derê, yanî wana bê hemdî xwe çûne secdê ye, li qarşiyê gotinê Xwedê zimanê xwe kilît bûne, ziman hatine girtine û çûne secdê ye. Paşê diwêjin ku di wê sûrê de Muhammed heykelê me bilind kirin, medh û sena heykelê me da, yanî medha pûtê me kir, ji bo wê jî em ji pûtê xwe re çûne secdê, halbukî derawa dikin. Carê bê hemdî xwe çûne secdê, vê carê dikê xwe çito ji wî îşî xelas bikine. Dest bere derawa dikin, diwên ku Muhammed li wê derê medha pûtê me da, got ku îşte sanemê we Lat, Uzza, Menate pîroz in, mibarek in, muqades in, ji ber wê jî em bi Muhammed re çûne secdê. Halbukî tiştekî werga tune derawa dikine muşrik. Û ew misilmanê Hebeşîstanê vedigerin têne Hebeşîstanê. Muşrikê Mekkê dinêrin ku vana hatin, wana tev digirin, îşkenceyê mezin li wan dikin. Wê salê bav û diyê Yasîr, Emmar û Sumeyê li wê derê şehîd dikin. Ku şehîd dikin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ku çend mehe sera derbas dibin, Careke din wê adresê nîşa sehabiya didê di wê hîcret bikin her ne Hebeşîstanê. Di wê hîcretê de kur mamê pêxemberê Xwedê yanî pismamê Resûlê Ekrem Ce'ferê kurê Ebû Talib hey û misilman dikê hîcret bikin her ne Hebeşîstanê. Çend peyane çend jinin 83 peya û 16 18 pîrek. 83 peya û 18 pîrek yanî tev 101 însan berê xwe dine Hebeşîstanê dane ba qiralê Hebeşîstanê Necasî. Necasî wana xwedanlixiyê dike ewana li Hebeşîstanê tabî muşrîk nasekinin muşrîk dibêjin ku em herin vana ji nav destê Necaşî xelas bikin. Pekî tirsa muşrîka çi ye? Yanî va misilmana welatê xwe terikan, misilman rawûn çûne Hebeşîstanê, îşte hûn ji misilmana xelas bûn, ma hûn hîn çi dixwazin, hûn jî xelas bûn. Na muşrîk zanin, va misilmana ku darine kê derê se wê derê rehet nasekinin. Ku misilman darine kîjan welatî, ku darine ba kîjan qewmî li wê derê rehet rû nanin. Nawên em hatine vê derê, em ji bin zulmê zalima xelas bûn, em kêfê xwe bikin, em mala xwe paldin. Na. Ewana ehlaqî misilmana re bûne şe'dey, ewana Resûlê Ekrem bi çavê xwe diwinine. Ewana zanin ku misilman hene Hebeşîstanê, li wê derê dikê nesekinin, li wê derê dikê cîhadê bikin, dikê wa însanê wê derê dawete îmanê kin, dawete îslamê kin, di zemanekî nêzîk de dikê wî beldeyî, wî bajarî dikê tev bikine bajarê îslamê ye. Tirsa muşrîka vayê ji bo vê jî dibêje ku em herin wana ji wê derê winin bira ji kesekî din re qale vê misilmanlixiyê nekin. Ji bo wê jî darine Emr Emr Îbnê As ew jî peyakî mezin e yanî dîplomasî ye yanî em bêjin wek diş îşleri baqaniyê bajarê Mekke yanî serokwezîrê dervayê bajarê Mekkê. Mekke Emr Amr Îbnê As û qefîlekê yanî bi wî re çendekê din û hinek hediye jî di nav xwe de kom dikin, didine Amr Îbnê As, divê tu here ba Necaşî, Necaşî dostê te ye, wan hevdu nas dikin, hiqûqeke we heye, tu here jê rica bike, taleb bike, va hediyana diyarî wî bike, wa misilmana ji Necatî taleb bike. Amr Îbnê As yanî peyakî pirî bi aqil e, zanayê dikê dereng bi wê misilman e, ama ku di wê misilman jî pir xizmete misilmanê misilmana dikê, bavê Ebdullah Îbnê Amir e. Dikê sehabiyekî mezin bê ama dereng tê ser îmanê. û hevalê xwe jî xwe re radikê berê didê Hebeşîstanê darê cem hevalê Necaşî. Berê darê îşte hevalê Necaşî ê bin destê Necaşî de kî ne? Yanî ê şorê şorê xwe li cem Necaşî pera dikin ku kî ne se? Amr îbnê As darê wan diwinê bi wan re toplantiyekê dikê li ba wan rû dinê hediya taqdîme wan dikê wana giya li hêlê xwe dixê Dibê ku ez sibeda derketime huzûrê Necaşî ku bira vana jî piştê min de quwet bin, bira vana jî yardime min kin. Hediyê wan didê kî roja din e, Necaşî di sarayê xwe de, di qesrê xwe de hêviya Amr îbnê As e. Amr îbnê As hate sarayê, misilman jî li wê derê kom bûne, ê dikê pêş misilmana ve biaxifê şorê bikê Hezretî Ebû Hezretî Cafer bîn Ebû Talib e. Cafer dikê li wê derê soz cilixê misilmana bikê, Cafer pêş misilmana va dikê biaxivê, dikê xeber bidê şorê bikê. Li wê derê Amr îbnê As çend hediya didê Necaşî, ew û Necaşî berê hev dinas dikin, diwê qiral diwê tu zanî vana mal û meriyê me ne, vana ez hatim ji te taleb bikim, ez hatim vana biwim, vana xwe avêtiye ber nigê te, ez ji te dixwazim ku tu vana bidî min, ez vana rakim bo me bajarê xwe. Ê diwê pekî tu çira van dixwazîye? Dibêjê ku îşte vana Di nav me de qarişixlixê mezin derdixin, vana li qarşî dînê me derdikevin, vanayê hanîne, vanayê warîne. Çend kelîma diwêjê, li wê derê Necaşî diwê temam Emir, Amr îbnê As tu bisekine, bira vê carê ji wana yek şorê bikê. Cafer îbnê Ebî Talîb jê soz dixwaze, pêçiyê xwe radikê tiliyê xwe, Necaşî dibêjê şorê bike. Cafer îbnê Ebû Talîb diwêjê ku li wê derê diwê ez ji ewê pirs dikime, Ji Amr îbnî As ez pirs dikim, ma ti li bajarê Mekkê me dizi kir, me tiştekî kesî dizî? Amr îbnî As diwê na. Ma me tiştekî kesî talan kir? Na. Ma me zulm li kesî kir? Na. Ma me heqaret li kesî kir? Na. Gî dibêjê na. Ê diwê pekî ma ti em ya soysizê bajarê Mekkê ne? Divê jê pirs ke ma te em soysizê bajarê me kê ne, ma tu nesî me nesekî zeîf e, ma te em gî kole ne, ma te em ji xwediyê xwe riviyane, ma te em kole wûn, xwediyê me îzin neda me, me xwe ji nav destê xwe xwediyê xwe me xwe xelas kir, em riviyan, yanî em kole ne û em hatine vê derê, vê jî jê pirs ke ku çi jê pirs dikê, Amr îbnê As dibêje ku na, divê wellehî vana di nav me de ê tewre şerefli ne. Ê tewre şerefli vana ne dibêje. Al wê derê Cafer îbnê Ebî Talib wî cewabî ji devê Amr îbnê As distînê, îro ji Necaşî re dibêje, divê Necaşî divê me ji pêxemberê xwe bihîst qiralekî adil î. Binêre em li bajarê Mekkê wûn, me xûnê heywana vedixwar, me goştê heywanê mirî dixwar, Me zîna dikir, me zulm dikir, me faîz dikir, me heqaret dikir. Got çiqasa rezîli hewûn, ew rezîlana gî me dikirin, me qîzê xwe bi destê xwe dikirine binî heriyê, me va hereketana gî dikirin. Em di riyê tarîbûnê de dimeşiyan, em di tarîbûnê wûn, li serê tarîbûnê em dimeşiyan. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hat destê me ji wê tarîbûnê kaş kir, em derxistine ronahiyê. Pêxemberê me wanî rindî li me kir. Li wê derê Necaşî temam diwêjê, qani diwê, Cafer îbnî Ebî Talib şorê kiriye. Li wê derê Amr îbnî As re diwêjê wekî di ku tu gotinê te tune se tu kanî misada xwe bixwazî herî. Ke Amr îbnî As dikê çi bêje? Misadê xwe dixwazê misilman li cem Necaşî dimînin. Tabî Amr îbnî As însanekî biaqil e narê. Li wê şevê li wê derê radikevê diwêjê siweda careke din ez derkevime huzûra vî qiralî ez yek gotinê di jê re bêjim belkî ez îkna bikim belkî qaneh bikim. Randewiyekê jê disînê dîsa eynî royê eynî saetê li pêş huzûra Necaşî Amr îbnê As dikê şorê bikê misilman e li qarşiyê ne. Diwê Necaşî duhinî min bîr kir ez te re yek tişta bêjim. Diwê qeyne va misilmana zimanî xwe jî dirêje pêxemberê we dikin, zimanî xwe dirêje dînî we dikin. Diwên ku em xêncey dînê xwe dînê kesî qewûl nakin. Binêre gava berê ku ez hatime huzûra te, min xwe li pêş bejna te min xwe tewand, min xwe xar kir, ez ji te re çûme secdê. Binêre va misilmana li pêş kesî narine secdê. Binêre ji te re hurmet nekir dibê. Necaşî. Li wê derê disekinê, ji Caferê Ebû Talib re dibêje, Cafer, di wê win di heqê pêxemberê me de, di heqê kîtabê me de, di heqê dînî me de win çi dibêjin? Wexta ku Cafer îbnê Ebû Talib û misilmana ji Mekkê dikê hîcret bikin nebatana Hebeşîstanê, Xweda Ezze we Celle di wan rojana de Sûreyê Meryem nazîl kiribû. Li wê derê Cafer îbnê Ebû Talib Sûreyê Meryem ji Necaşî re dixwînê. Sûreyê Meryem behsa Meryem dike, behsa Îsa aleyhî selam dike. Li wê derê ku ayetê Quranê Sûreyê Meryem Cafer îbnê Ebû Talib ku dixwînê se, li wê derê Necaşî û hevalê Necaşî tev bere girî didin, heya kîtabê me diwêjin ku wiqasî giriyan Riyê xwe dirêjin, riyê xwe tev bi hêsirê çava şil diwin. Necaşî destê xwe da vê riyê xwe we riyê xwe. We carê paqij dike, li wê derê gî li qarşî we ayetê Quranê digirîn. Û pekî diwê, we çira bejna xwe li ber min netewand? Diwêjin ku, em bejnê xwe li ber pêxemberê xwe natewînin. Em li ba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em narine secdê, yanî em ji Muhammed re destê xwe girê nadin, em stûyê xwe natewînin, serê xwe xwar nakin. Em dikê çito li pêş te bikin? Li wî pêxemberî em ho kirine vê tiştê, Xêncey Xwedê ji bilê Rebbê Alemî em dikê li pêş kesî nerdine secdê. Secde bes ji Xwedê re tê kirin, xêncey Xwedê secde ji tu kesî re nê kirin. Necaşî dibêje me hûn li pêş pêxemberê xwe xwe xwar nakin. Na, pêxemberê me em ji vê tiştê meneh kirin. Li pêş pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em xwe xwar nakin. Resûlê Ekrem em vê vê tiştê meneh kirin. Li wê derê kêfê Necaşî xweş dibe, îman dikê qelbê Necaşî kevê, îman bawerî dikevê dilê Necaşî û wê derê Amr îbnî As dinêrê boş e, dest ji Necaşî berdidê vedigerê tê bajarê Mekkê, ji Mekkeliya re dibêjê ku min nikanbû kesek baniya, ewana ketine bin hîmayê Necaşî, Necaşî xwedanlixiyê li wan misilmana dikê. Paşê Necaşî jî dikê boyê misilman e hûn zanin Xweda Ezze ve Celle îmanê dikê nesîbê Necaşî. Necaşî diwê misilman û mektûbekê ji Resûlê Ekrem re yaze dikê. Ya Muhammed heger misada te heyse ez textê xwe biterikînim, ez qesrê xwe biterikînim, got çi heyse ez biterikînim, ez zarê xwe rakim, werim têkevime xizmetê te, werim yardime dawê te kim. Resûlê Ekrem nadibêjê, Tu li wê derê bi me lazim î, li wê derê kîmligê xwe veşêre bira kes nizamê tu misilman î, li wê derê tu bi me lazim î dibêjê. Û li wê derê Necaşî bûye misilman e. Cafer îbnî Ebû Talib û pîreka xwe Esma bîntî Umeys, Esma bîntî Umeys li wê derê ne, Xweda Ezze ve Celle dikê zarokekî wan dê, zariyekî didê Caferê kurê Ebû Talib, Caferê kurê Ebû Talib, Cafer navî kurî xwe Ebdullah lê dike. Di wê navê pêxemberê Xwedê herî jê hez kirî Ebdullah e. Resûlê Ekrem ji navê Ebdullah pir hez dike. Navê Ebdullah lê dike ku çend roj sera derbas dibin kurekî Necaşî jî diwê. Tê cem Cafer, diwê Cafer we navê kurê xwe çi lê kir, kurekî min jî bîye. Divê Resûlê Ekrem pir zêdetir ji navê Ebdullah hez dikir, min navê kurê xwe Ebdullah lê kir. Bira navî kurî min jî Ebdullah bê. Navê kurê xwe jî dike Ebdullah Necaşî. Paşê wî bebikî didê Esma bîntû Umeys. Hûn zanin ew jî meriya pêxemberê Xwedê ye. Divê ji we re divê tema Cafer pismamê Resûlê Ekrem e. Divê şîr bidine vî bewikî min. Bira di arê min û pêxemberê Xwedê de bira baxe kevê, bira ben nekevê. Yanî bira ez nêzîkê Resûlê Ekrem biwim. Binêrin çiqasî zirav difikirê. Xwedê ji te razî be Necaşî. Yanî Necaşî Resûlê Ekrem nedî wefat kir. Li bajarê Medînê pêxemberê Xwedê di sala hîcretê 70 de Necaşî li Neca Hebeşîstanê wefat dike yanî Etopyayê wefat dike, Resûlê Ekrem sehabiyê xwe kom dike, di tarîxa Îslamê de cara sifteh ji Necaşî ji Necaşî re xiyabî cenaze namaziyê eda dike yanî nimêja meyît yanî cenaze namaziyê Xiyabî ji Necaşî re li bajarê Medînê bi teve sehabiyê xwe dike. Sala 70 de Cafer îbnê Ebû Talib jî dike û vegerê werê bajarê Medînê û sala hîcretê 70 de bi destê Hezretî Elî qela Xayberê hatiye fetihkirine yanî ustiyê Yehûdiya hatiye hênciqandine, serê Yehûdiya hatiye hênciqandine. Medîne biye Beldekî El Emîn e yanî bîye bajarê emniyetê ye. Resûlê Ekrem hînî ji wan re xeberê dişînê divê win kanin werine Medînê, li Medînê tu tehlîke nema. Û Cafer îbnê Ebû Talib vedigere tê Medînê. Resûlê Ekrem dibêje ma ez bi hatûnê Cafer kêfxweş bûm, yoxsa Elî çû Xeyber fetih kir ez bi fethê Elî kêfxweş bûm. Xuda Ezze ve Celle wê salê du kêfxweşiyê mezin didê pêxemberê xwe Muhammed Mustafa. Û gelê temaşevanên hêja ew werga derbas bû. Xweda Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem misilman ji bo hîcretê şandine bajarên Hebeşîstanê. Wedî li wê derê jî min di kelîme got, min got misilman gudarê kê derê se misilman wê derê diguhêrê. Got misilman çû memleketekî misilman e wî memleketî biguhêrê. Cafer îbnê Ebû Talib û 82 hevalê xwe yê peya û Li wê derê 18 pîreke çûne Hebeşîstanê, muşrikê bajarê Mekkê ji çûyînê wan tirsiyan, gotin ku vanayê li wê derê însanê wê derê dawete ser îmanê kin, wana misilman bikin, yanî teblîxê bikin, ji bo wê jî çûn wana vegerînin, wana ji wê derê xelas kin wûnin, yanî rakin wûnin ku li vê derê wana bifetisînin. Ama Necaşî ew misilmana teslîme muşrikan nekirin. Yanî gelê temaşevanên hêja îro xwişk û birayê min hene, li Almanyayê hene, li Fransayê hene, li Awusturyayê hene, li her çar aliyê dinyê misilman bela bûne. Ekseriyê misilmana evroke li Ewropayê ne, li Almanyayê ne, li Fransayê ne, li Îngilterê ne. Yanî nifûsê misilmana li wê derê milyon in. Wezîfeke we heye temaşevanên hêja, wezîfekê we heye gêncê min, delalê min, yanî muhacîrê min, win çûne Ewropayê, erê win semede şixulî xwe çûne, win ê nanî xwe bi dest xwe xine, win ê bişixulin, ama heger bes win wê derê şope şixul kevin se. Yanî win Îslamê ji xwe re nekine derd, win îmanê ji xwe re nekine derd, derdekî wey nola derdê Cafer û misilmana tune wê, ku win newêjin em va însanê bê îman çawa wûne ser îmanê ku derdekî wey wanî tune wê se, nola sehabiyê pêxemberê Xwedê ku derdê we ne îman bê se, ku win newêjin em dikê çito engelê di ara Xwedê û di ara însana de rakin, Çito em dikê însana wûnin bi Muhammed aleyhîsselam naskirin bidin. Heger derdekî wey wanî tune wê se bes win semede vê boxazê xwe yê quli li wê derê bi sala bisekinin, win zarî xwe jî nola zarî wan mezin bikin se zarî we jî ji nav destê we bişemitin pêş çavê we. Wellehî Xweda Ezze Wecelle vî hesabî roja qiyametê ê ji we pirs kê. Madem win ji bajarê Urfayê, win bajarê Adiyamanê, win ji bajarê nizam kêrê, win ji welatê Tirkiyê, win bûne muhacîr, win ji boî vê boxazê qul win çûne welatê Ewropayê, li wê derê wezîfeke we heye. Wine ji boî rizqî xwe bişixulin ama wine ji boî dewê Xwedê jî bişixulin. Ama hîro ez dibîsime li wê derê misilmanê me sirf semedê ku welatê Ewropayê oturmekê bisînin bi pîrekê bi ehlê kîtabê re bi pîrekê xirîstiyana re dizewicin. Ez lê dinêrime yanî misilmanê ew pîrê ku pê re zewicî hanî ser îmanê pêçiyê destekî derbas nake. Yanî wê derê bi pîreka re dizewicine ê 20 sala 30 salî ji xwe mesir dizewicine bi wan re dizewicine Semedê oturimê dizewicine, semedê ku watandaşlixeke wê derê bisînin dizewicine. Temam semedê oturimê bizewicin, semedê watandaşlixê jî bizewicin. Xwedê me giya af û mexfîret bike, we jî af bike înşellah bi navê xwe yê efû. Ama bira derdekî we hewê. Madem win zewicîn ew pîreka bû helaliya we. Yanî di îslamê de anlaşmalı evlilik heram e, tu nikanî bêjî bes ez semedê oturimê bizewicim. Ha bira niyetê te de oturim jî hewê ama berî oturimê bira niyetê te rastî li ser îslamê zewacek bê. Yanî ez dibîsime li gorey qanûnên wan dizewicine ama alaqa xwe bi îslamê tune. Li wê derê zînayê dikine bi wa pîrekana re. Yanî ê ew pîrekana hanî hanînî ser îmanê jî misteke der desta derbas nake. Wellehî va gunekî mezin e. Wellehî va Yanî cirmeke zêde zêde mezin e Xweda Ezze we Celle hesabê vê nîmetê ê riya qiyametê ji we pirs kiye gelê misilmana. Yanî misilman gudarê kîjan baxçî se wî baxçeyî tiji gul dikê. Yanî wî baxçeyî ji istiriya xelas dikê. Madem hûn çûne Ewropê, Ewropa baxçeyê hûn jî wê derê gula vekin, gula vekirandin bidin, însana hûn ne ser îmanê, Xweda Ezze we Celle me ji hîdayetê însana re bikê wesîle înşellah. Û temaşevanên hêja Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem li hinda Ke'bê ye, yanî sala îslamiyetê ye şeşayê, şeş sal in pêxemberê Xwedê bîye pêxember e, li hinda Ke'bê ye, got çito diwêse Ebû Cehîl ji pêxemberê me diqeherê, li wê derê hinda Ke'bê heqaretê zêde zêde mezin ji Resûlê Ekrem re dikê, muşikê Mekkê temaşe dikin, Ebû Cehîl wê derê xebera ji pêxemberê me re diwêjê Resûlê Ekrem ustiyê xwe xar dikê, Ebû Cehîl hewaleyê Rebbê alemê dikê. Got çito diwê se Hemza çiye seyd e, çiye nêçîr e, ji nêçîrê vedigerê tê bajarê Mekkê, yek jê re dibêje got Hemza tu zanî çend roja berê Ebû Cehîl biraziyê te Muhammed çi kir? Hanî hanî heqaret li biraziyê te Muhammed kir, heqaretê mezin li biraziyê te Muhammed aleyhîsselam kirin. Hezretî Hemza hema tê cem Ebû Cehîl dikê heyfa birazê xwe Muhammed rakiye. Tê cem Ebû Cehîl, Ebû Cehîlî li hinda Ke'bê ye, li wê derê muşrik hene, yanî navê qebîlê Ebû Cehîl Mehzûn Oxullarî ye, navê Ebû Cehîlî rastî jî zaten Emrê kurê Hîşam e. Ku Hezretî Hemza hîn nebîye hezret e, hîn nebîye misilman e, yanî hîn li ser kufrê ye. Gotê li cem Ebû Cehîl disekinê, oxeke xwe dest de ji ber xwe wê oxê kaş dike û di nav çavê Ebû Cehîl de lê dixê, Ebû Cehîl ser piştê teqle erdê dike. Û Ebû Cehîl dikeve xarê mal û merê xwe hema tên xwe digihîne Ebû Cehîl, dikê li wê derê Hemza bidine nav xwe, dikê li Hemza xine. Ebû Cehîl erê navê xwe cehalet e, bavê cehaletê ama aqilî xwe ji kufrê re pir dişixulê. Ji mal û meriyê xwe re divê bisekinin, bisekinin, hûn çi dikine bisekinin, li şûnê xwe bisekinin. Heger Hemza werê ser îmanê se mala me şewitî, deste Hemza medin, tade Hemza medin. Ra diwê ser niga diwê Hemza, diwê qusûrê me af bike. Rast e, min ji birazê te ra yek şorê zêde kirin. Yanî yek şorê ney heddî min, min ji birazê te ra kir. Min qelbê birazê te şikênas, min dilê wî şikênas. Bes Hemza. Ma tu nizanî birazî te jî çi dikê? Birazî te zimanî xwe dirêj e dînê bav û kalê me dikê. Birazî te zimanî xwe dirêj e dînê bapîrê me dikê, dirêj e pûtê me dikê, lat dikê, uza dikê, merat dikê. Ma tu nizanî birazî te jî wanî dikê? Hemza diwêjê binêre ez wê nizanim. Got birazî min çi diwêjê se gotinê biraziyê xwe ez jî qebûl dikim. A got tu careke tu destê xwe dirêje biraziyê min kî, tu zimanê xwe dirêje biraziyê min kî. Got ez li derekê bibîsim te ji birajiyê ji biraziyê min re te şoreke kêm ya şoreke zêde kiriye. Ez binêre ez ê werim şûrê xwe kaş kim li hember te bisekinim Ebû Cehîl. Kêfa te zanê destê xwe ji biraziyê min berde bela xwe ji biraziyê min veke. Ez gotinê birazê xwe Muhammed tesdîq dikim ku ew bi çi îman dikê se ez jî bi tiştê wî îman kirî îman dikim di wê. Wê derê mala Ebû Cehîl zati dişewitê. Hezretî Hemza ku vedigerê tê mal, xwe bi xwe re diwêjê min çi kir yaw? Ez diwêjime ku ku birazî min bi çi îman kiriye min jî bi wa tiştana îman kir. Pekî birazî min çi îman dikê? Hemza îmanê pir nizanê, pirs nekiriye yanê Hemza xwe zanê, seyîdê zanê, nêçîrê zanê, derdikevê çolê darê nêçîrê Hemza vê zanê. Hemza hinekî jî poşman diwê, diwê min bê hemdî xwe got ku ez jî birazê xwe tesîq dikim, ama min çi got? Wê şevê li mala xwe radikê, datînê, wê şevê nikanê rakevê û diwê ez herme cem birazê xwe Muhammed hîn îman nekiriye. Tê mala Darul Erqam, Resûlê Ekrem li mala Erqam Îbnul Ebî Erqam e. Hemza dikevê hindir, Hemza û pêxemberê me yaşê xwe talê hev re ne. Yanî ku yaşê pêxemberê Xwedê 46 in se yaşê Hemza jî 46 in. Resûlê Ekrem û Hemza tev ji dayîkekê şîr xwarine yanî birayê hevdî ye şîr in û Hezretî Hemza apê pêxemberê Xwedê ye yanî Emmun Nebî ye û Hezretî Hemza ku di wê misilman hem di wê Esedullah hem di wê Esedî Resûlîllah hem şêrê Xwedê ye hem şêrê pêxemberê Xwedê ye. Yanî di arê wî û di arê pêxemberê Xwedê de muhebbeteke zêde heye. Ama ku wê rojê dikevê hindir, Resûlê Ekrem berê ku Hemza li derekê didî jê re îhtiram dikir, radû û li serê niga disekinî. Ku Hemza dikevê hindir, apê xwe serokê şehîda Hemza dikevê hindir, pêxemberê Xwedê tew şûnê xwe ra navê. Ku Hemza tê li pêşiya pêxemberê me disekinê, Resûlê Ekrem sûretê xwe dizivînê. Gotê rûyê xwe hîdo hêlê çepê de dizivirînê. Hemza diwêjê biraziyê min, ma kêfê te xweş nebû, ma te nebîst, min duhinî tu midafaa kirî li qarşî Ebû Cehîl, min tola te li erdê neyşt, min heyfa te ji Ebû Cehîl ra kir, gerekê kêfî te bi vê xweş bûye, gerek tu min tebrîk bikî. Resûlê Ekrem Hemza nas dikiye. Diwê Hemza apê min, Kêfê min bi vê tiştê xweş nawê. Kêfî min bi îmanê te xweş diwê. Heger tu îman bikî se kêfî min e xweş biwê. Heger tu baweriyê bi Rebbê alemê bikî se kêfê min e xweş biwê. Kêfî min bi îmanê te xweş diwê. Li wê derê Hezretî Hemza kelîmeyî tewhîdê tînê, îman dikê, tê serê dînê birazê xwe Muhammed, sallallahu aleyhi we sellem, Pîroz be îmana Hezretî Hemza ji Îslamê re bû quweteke pire mezin serokê şehîda Hezretî Hemza. Xwedê jê razî be înşellah Xwedê me ji şefaata wa însanê mezin bêpar nekê rehma Xwedê li ser Hemza û li serê şehîdê şehîdê Uhudê teva be înşellah. Û temaşevanên hêja Xweda Ezze we Celle dikê gulê biharê wê salê ji misilmanan re vekirin bidêye. Yanî wê salê Îslam dikê bilind biwê. Xweda Ezze we Celle dikê Îslamê bilind bikê. Pekî Îslam dikê çito bilind biwê? Îslam dikê bi kê bilind biwê? Îslam dikê bi Hemza û bi hevalê Hemza Umer radiyallahu enhum ecmeîn bilind biwêye. Yanî li ser piştê Hemza û li ser piştê Umer îbnul Farûq dikê Îslam bilind bûye. Binêrin hîro ez rawime ser dereke bilind e, hîro ez li mînarê me, ez li ser şerefa dawiyê bi we re vê sohbetê dikime. Yanî bîlerek min va dera sêçmîş kir, min va dera eciban, ez hatime vê derê, min got ku vê sohbetê me de dikê Îslam bilind biwê, dengê Îslamê bilind biwê, Hemza dikê werê ser îmanê, Umer dikê werê ser îmanê, ez jî rawime ser dereke bilind, bira înşellah Îslam hîn bilind biwê, Xweda Ezze we Celle li ser piştê me jî Îslamê bilind kirin bide me jî xizmetçiyê dînê Îslamê kê. Û gelê temaşevanên hêja Hemza hate ser îmanê, vê carê mêr kurekî mêra, zelam kurekî zelama, Umer El Farûq, Umer Îbnul Xetab dikê werê boyê misilman e. Pekî Hezretî Umer çito diwê misilman? Em gî diwêjin ya Hezretî Umer ji dar û nedwê derket ji bo kuştina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di riya kuştinê Muhammed da meşiya di wê riyê de Umer sax bû ji bo kuştina Muhammed darê ba Muhammede li cem Muhammed Umer sax dibe yanî Umer ji xewê xefletê radiwê hişyar dibe Umer misilman dibe ye. Umer bi vê tenê misilman nebû yanî Umer dewre dewre bûye misilmane yanî di misilmanlixî Umer radiyallahu anh de sê dewrê mezin hene. Dewra siftuh di xizmetçiyê Hezretî Umer hene îşte navê mêrik Emr e navê jinê Leyla ye. Emr û Leyla jin û mêrê hevdin e xizmetçiyê Hezretî Umer in. Hezretî Umer ne misilman e tabî ya şêxa Sû di di Sû sisê ne îşkencê mezin li va misilmana dike. Di wê win çito bêy min bûne misilman, win çito win dû Muhemed dimeşine. Ya ji riyê Muhemed dagerin ya zê eziyetê mezin li we bikim, pir eziyetê mezin li wa misilmana dike Hezretî Umer. Lê dixê Hezretî Umer, qirbêj dike destê xwe, lê dixê, lê dixê, lê dixê rû dinê, di wê mewêjin dilê Umer bi me ma, dilê Umer bi me şewitê Umer rûnişna. Dilê min bi we nema ez wesiyam, ez niha xulqê xwe fire bikim, solixê xwe fire bikim, careke din ez dikê ram, derê guestê de mamî ez dikê dewam bikime. Ra di wê werga lê dixe, yanî eziyeteke viqasî mezin wa her di sehabiyê mezin dike, jin û mêrê hevdine Amr û Leyla. Îşkencê mezin lê dike, Amr û Leyla pêxemberê Xwedê tabî ku îzna hîcretê didê di wê herne Hebeşîstanê, Amr û Leyla jî bi wa misilmana re re dikê herne Hebeşîstanê ye. Emir derketiye sûkî ye çiye çarşî ye yek tişta dikê temîn bike Leyla di mal e ew jî buxçeyê xwe kom dike Umerê dikeve hindir dinêrê Amir tune Leyla jî hazirlixiyekê dike jê pirsikê Leyla va haziriya çi ye hûn dikê ku de herin Leyla dibêje bes e bes e hêdî hawar hawar bes e te mala me şewitand bes e em damîşe vê eziyetê te nawin em dikê biterikîne te mala me şewitand te em perîşan kirin te mala me xiraw kir em dikê te biterikînin hene Hebeşîstanê. Niha mêrê min were em dikê buxça xwe rakin û em dikê herine. Hezretî Umer diwê temam ku hûn kê herin oxira we yê xêrê bê û derdikevê. Mêrê Leyla tê, Leyla bi mêrî xwe va dinêrê, diwê ku min va gotinana ji Umer ra kirin gerek Umer li min xista, li min nexist, dilê xwe bi min şewitî derket çû ku oxira we yê xêrê bê. Îna bike Emir, yanî ez îna dikim ku va Emerayê di zemanekî nêzîk de boyê misilman e. Li wê derê Emir ji Leyla re dibêje ku Leyla ma tu nizanî vî Emerî çiqasa îşkence me kir. Leyla wellehî yanî kerê xetê be mirî ku ji mêrzer rawêse, kerê xetê be mirî ku ji nav heriyê derkevêse, goş û hesi biwê yek, ew kerayê boyê misilman ama Emerê kurê xetê bi navê misilman. Yanî vê zanine diwên ku yekî nolê Emer dikê çito bûye misilman e. Ma Xweda Ezze Wecelle yekî nolê Emer qebûle hîdayetê dikê, qebûle îmanê dikê. Emer viqasî xeddar e, Emer viqasî zulmê li me dikê, Emer dikê çawa bûye misilman e. Baweriyê bi misilmanlixiyê Emer nakin. Ama Xweda Ezze Wecelle dikê hîdayetê nasîb bikê. Va dewra siftih e. Dewra didiya Hezretî Umer lokê li ba Ke'bê ye, Resûlê Ekrem jî hinda Ke'bê ye, a sûreyê Haqqa dixwîne. Giwa ayetana dixwîne, Umer bi hindirî xwe re derbas dike, diwê va gotinê Muhammed gotinê şaîran e. Li wê derê ayeta Xwedê tê diwê diwê Wema huwe biqewlin şaîr qelîlen ma tu'minûn. Va gotinana ne gotinê şaîran e, win çiqasî kêm îman dikin. Paşê Emer dibêje ku guva ne gotinê şaîran e se ku Mihemed çi hindirî min re derbas bû zanû se demekî Muhemed sîhîrbazek e kahînek e. Li ser wê jî ayet tê pêxemberê Xwedê li ser nimê wê ayetê sûreyê Heqa dixwînê Wa ma huwe bi qewlin kahîn va gotinana ne gotinê kahînan e va gotinana ne gotinê sîhrê ne gotinê sihîrbazan e. Qelîlen ma tezekkerûn qelîlen yanî hûn çiqasî kê qelîlen ma tu'minûn qelîlen Yanî hûn çiqasî kêm aqil dikine, qelîlen ma te'qîlûn, hûn çiqasî kêm yanî aqilê xwe dişixulînine. Qe hûn aqilê xwe naşixulînin. Li wê derê va her du ayetana ku têne xwendin, ayetê sûreyê Heqqa, yanî Xwedê me af bike înşellah xeletî xelet min nexwendiye, yek qelîlen ma tu'minûne, yek qelîlem jî ê di jî dibêje hûn çiqasî kêm aqil dikin. Yanî va her du ayetana ku têne xwendin Hezretî Umer li wê derê îman hinekî dikeve dil û sera zeman derbas wê Darûn Nedwe. Darûn Nedwe wexta ku hatî avakirin ji bo xêrê însana hate avakirin. Ama ku wexta pêxemberê Xwedê re pêxemberliği hat, misilman çê bûn, misilman pir bûn, Darûn Nedwe ji wezîfeyê xwe yê eslî derket hîro bû Cemaata xerabiyê yanî ji bo xerawiyê misilmana vê carê têne arekê, ji bo xerawiyê misilmana hîdo ew dernega dişuxulê ye. Li wê derê Umer jî heye, em çito bikin, em çawa Muhammed bikujin? Umer dibêje, we çiva Muhammeda kiriye derde? Ez ê herim Muhammed bikujim, serî Muhammed ji we re wûnim. Û derdikeve ji dar û nedwê gî pêva dinêrin, diwê Umer xwedanê gotinê xwe ye. Umer herê Umer e bikuje. Got Umer rê de dimeşê, Nuaym îbnê Ebdullah meriyê Hezretî Umer e, di nîvî rê de Hezretî Umer diwinê, diwê Umer tu ku da dariye? Umer dibêje ku ez dikê herim wî Muhemmedî bi vî şûrê xwe bikujime. Nuaym bûye misilman e, misilmanlixê xwe veşartiye, semedê ku hinekî zemîn qazemîş bikê herê xewerê pêxemberê Xwedê dê rotê Umerê dizivinînê, diwê Umer diwê tu berê here ji heqê xwişkê xwe û zavê xwe derkeve. Xwişk û zavê min çûne, wana jî bûne misilman e. Umer hema berî xwe da digerînê, tê hinda mala xwişkê xwe, dinêrê dengê Quranê tê, Hebbab îbnî Eret, mielimê Quranê, di malên wan de ji wan re Quranê dixwînê, Sûreyê Taha li wê derê tê xwendine. Umer peynekê li derî dixê dikevê nava malê, li wê derê Hebbab îbnî Eret hema xwe vedişêrê, tê li ba xwişka xwe Fatima qîza Xettab disekinê. We çi dixwend? Wê me tiştek nedixwend. Sîlekê li xwişka xwe Fatima dixê, dirêje zavê xwe Seîd îbnî Zeyd dikê. Li wê derê Seîd jî dixê, têr li Seîd îbnî Zeyd dixê. Fatima qîza Xetîb yanî xwişka Hezretî Umer dibêje ku Umer ne bes e. Yanî te ji me xêr e Xwedê hewînê tu na çi dixwazî ye. Ê me dixwandî pelgê Quranê win. Li wê derê ku Umer bi rûyî xwişkê xwe ve dinêrê sîle lêxistiye, diran şikestiye, dev tiji xûn bîye, xûn ji rû tê xarê ye. Li wê derê ar bi hindirî Emer dikeve, Emer dibêje xwişka min, hele ew tiştê we dixwandî, hele win in ez jî bixwînim. Li wê derê Fatîme fehm dike, Hebab îbnî Eret hema ji wê derê derdikeve, diwê Emer mizgîna mil te Emer. Emer şaş wê vaş kêrê derket. Mizgîna te çi ye? Wellehî Emer min vî, min va guhyana bihîst got duhunî, li duhunî pêxemberê Xwedê ji te re dua dikir ya Emer. Dua pêxemberê Xwedê qebûl bû. Emer diwê te got çi? Resûlê Ekrem ji min re dua dikir. Pêxemberê Xwedê ji min re dua dikir. Belê Resûlê Ekrem ji te re dua dikir. Pekî çi dua kir? Got ya Rabbî tu her du Emera yekî winî ser Îslamê, tu Îslamê bi her du Emera yekî qewî bikî. Emerê di kî ye? Amr îbnî Hîşam e yanî Ebû Cehîl e. Navî Ebû Cehîl jî Amr e, Emer diye tê xwendin. Her du Emera yekî ser îmanê ya Rabbî gotiye Nebiyê Muhterem, Xweda Ezze ve Celle ew pê gotin daye. Kanû û bigota her du Emera jî wine ser îmanê. Ama demekî miraza dilê Xwedê vayê demekî Xweda Ezze ve Celle yekî dixwaze yekî. Yoxsa kanû bi pêxemberê me gotin bida. Yanî Resûlê Ekrem em ji vê derê fehm dikin ki fehm dikin ku kîse xwe nikanê şorê bike, kîse xwe nikanê dua bike, kîse xwe nikanê nifira bike. Yanî temelê gotinê pêxemberê me de wehî heye, Xwedê pê gotin didêye. Li wê derê Hezretî Umer di wê misilman sûreyê Taha jê re tê xwendin û di wê ez heme ba Muhammed eleyhî selam. Ew û Hebabê kurê Eret derdikevin, têne Darul Erqamê ye. Bîlala Hebeşî dinêrê ê tê Umer e, ya Resûlallah Umer tê ye, şûrê xwe yî ber re Umer tê ye. Hebab jî li ba Umer e. Hemza nibîye misilman e, Hemza divê ku hat se derî jê re vekin, ku ji xêrê re werê se em ê xêrê re were rûyê wî kin, ku ji şerekî re jî werê em ê şerê re werê kine. Derî veke Bîlal dibêjê, Umerê dikevê hindir tê ba pêxemberê Xwedê. Resûlê Ekrem radiwê ser niga yaxê Hezretî Umerê dîgrê, Umer dibêjê tu çira viqasî dereng mayî? Umer dereng maye ama derengî Umer da jî xêrek heye ku çito îman dikê li çepê pêxemberê Xwedê disekinê. Umer li wê derê îmanê bi pêxemberê Xwedê dikê, Îslam dikê bi du sehabiyê mezin bilind bûye, yek Hezretî Hemza ye yek jî Emîr el Mumînîn Hezretî Umer îbnul Xettab e. Li wê derê Hezretî Umer ji Resûlê Ekrem dibêje, Ya Resûlallah ma em ney ezîz in, vana ney zelîl in, ma em ney heq in, vana ney batil in, ma em ney li ser hîdayetê ne, vana ney li ser dalaletê ne. Belê ya Umer dibêje, em derkevine derve ya Resûlallah, em dengê xwe bilind bikin dibêje, sehabiya didê pişt xwe Hezretî Umer derdikeve li ziqaxê Medînê, Allahu Ekber dibêje dengê xwe bilind dike, Dengê Îslamê li ziqaxê Mekkê cara ewil di tarîxê Îslamê de tê bilindkirine bi destê Hezretî Umer. Umer û Hemza tev di ziqaxê Mekkê de, di kolanê Mekkê de dimeşine û dengê xwe bilind dikine tekbîra tînine. Li wê derê Resûlê Ekrem dibêje Umer, Umer, tu ne Umer îbnul Xetabî Umer, Umer, tu Umer îbnul Farûqî, tu Umer el Farûqî. Yanî te ferq kir ey Umer, te hîdayet û delalet Te îzzet û zîllet te ji hevdi ferq kir tu Umer îbnul Farûqî. Gelê misilmana, Xweda Ezze ve Celle Umera di nav me de zêde bike înşellah. Binêrin em Hezretî Umer em tim bi çi nas dikin, em bi edaletê nas dikin, em bi hîddetê nas dikin. Yanî em dibêjin ku Hezretî Umer peyakî werge ku her kes ji Umer ditirsê, di heyatê Umer de ken tune, rehm tune, Umer Xwedanê celaletê em wanî nas dikin. Na! Em xelet nas dikin. Em dibêjin ku Hezretî Umer bi destê xwe keça xwe kiriye binê erdê. Di vir de jî em xelet nas dikin. Hezretî Umer ti qîzê xwe bi destê xwe nekirine binê heriyê. Qîza xwe Hefsayê, Hefsa jî ku Hezretî Umer di wê misilman Hefsa hey zaten. Yanî ku erdê kira ê Hefsa erdê kira, xênceyê Hefsa zaten heya ku bû misilman keçê Hezretî Umer tune wûn. Û Hezretî Umer hem xudanê edaletê ye, hem xudanê celadetê ye yanî quwetê ye, hem jî xudanê rehmetê ye, rehmetê. Va her sê özelligê mezin, va her sê bingehê mezin di jiyanê Hezretî Umer de hene. Vê rind zanibin binêrin edalet. Heger rehm tune wê se edaletê temîn nawê. Heger rehm tune wê bes quwete wê se bi quwetê jî edalet temîn nawê. Yanî dikê hêlekê rehm hewê, hêlekê dikê quwet hebê û di ortê de jî dikê edalet hebê ye. Yanî bifikirin li vê derê quwetek hey ama rehm tune, ew quwetayê zalim e. Li vê derê rehm hey ama quwet tune, ew rehmayê aciz e. Heger quwet û rehm bi hev re hatine arekê, edalete tesîs bûê. Yanî em berê xwe dine heyatê yek însana, erê em dibêjin Xudanê edaletê ye. Çito Xudanê edaletê ye? Yanî qasê misqalê zere rehm di hundir de tune, quwetlî ye. Erê quweta xwe ye. Pekî ma her însanê xwediyê quwetê ma Xudanê edaletê ye. Ma quweta Îsraîl heye, quweta Amerîka heye, ma ti edalet li cem van heye. Yanî rehm hewêse edalete temîn bûê. Semede wê jî teraziyê edaletê ve binêrin di hêlekê de Rehm hey, di hêlekê de quwet hey, rehm û quwet guhatin li talê hevdi sekinîn a edalet temîn diwê, edaleta Hezretî Umerê temîn diwê. Xweda Ezze ve Celle me giya bigeyne edaleta Hezretî Umer, Rebbê Alemê çîçekê wek Umer, gulîlkê wek Umer di nav misilmana de zêde bike înşellah. Xweda Ezze ve Celle Hemzê me zêde bike, Umerê me zêde bike, rehma Xwedê li ser wan re bê, rehma Xwedê li ser miriyê we temaşevanên hêja re bê înşellah. Bimînin xêr û xweşiyê de, rojiya we Remezanê mibarek bê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.